Sal bo sal arîşên Iraqê berfirehtir lê dihên. Nexasme arîşên di navbera Bexdad û Hewlêrê de. Her ji sala 2003 piştî herifandina rejîma Saddam Husênê diktator û nemana rejîma Be'es, Bexda çendîn rêgir li Herêma Kurdistanê girtîne ku bibîta xwedan destkeftên xwe. Lê vê dawiyê jî piştî rêkeftina Bexdad û Hewlêrê bo hinartina budce û mûçên fermanberê Herêma Kurdistanê ku bo mayê zêdetir ji salekê ye hatiye birîn û Herêma Kurdistanê jî pabendî rêkeftinê bûye, lê Bexda xwe ji wê rêkeftinê dîrê xistiye û dijî Herêma Kurdistanê rawestiyaye. Û ev çende bûye cihê dilgiraniya her take Kurdekê, ji ber vê çendê jî hizb û layenên siyasî Herêma Kurdistanê li qeza Amêdiyê daxwazê ji hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin pêdaçûneka dî li ser siyaseta xwe li gel Bexda bikin da ku dubare Herêma Kurdistanê tûşî van arîşa nebîteve. Dîtina me çareserî li gel Bexda her di ev hebît, pêtiviye bigehine rêkeftinekê. Ev rêkeftine emrê wê çend yo dirêj bît her lazim e bigehine. Çunkî bi sala layen û dewlet û cih yê tatîne nakokî dûbarekî yê tatîne encamdan ekîd dîmoyekî her niştine xwe ser mêzekê. Madem rêkeftin her çareserî her ev heye, pêtiviye nav malya Kurdî bibîte yek dibîte fişarek ser Bexda. Ev e ya giring ev heye. Ya duyê ev heye me hindek wereqê dî hebin yê derekî jî ku em fişarê li ser hikûmeta Bexda bikin. Mewzû bi raya me çareser nabîtin. Ev muzekira nû ke hikûmeta Herêmê bo Bexda bi rikê ji me ve dibîte axir yanî ku dibêjin axir çareserî. Ke hikûmeta Iraqê pabendî bo tişta bû û iltîzam bo ji tişta kir mumkin e dê gehîne hindek çareseriya hindek çareserî dê hebin navbeyna Bexda û Herêmê. Ji xwe heker hikûmet ev muzekira hatî çi netewîcê de ku dibêjin an yet îcabî an yet netewîcet îcabî neyînane de mumkin e sibahê doz bi hikûmeta Iraqê de siyaseteka dî hebî divê de. Bi dîtina me rêkeftina hatiye morkirin navbera Herêma Kurdistanê û hikûmeta navendî ya Bexda de ev rêkeftine heta nûke nehatiye cibecêkirin şilayê hikûmeta navendî ve. Yanî ev e demekê dirêj e budca Herêma Kurdistanê dirist nahête rewanekirin, mûçêt xelkê Kurdistanê têne gîrokirin. Çimkî Herêma Kurdistanê jî ew parayê heye ew ê ji Bexdad têt. Çimkî ev rêkeftina heta nûke dirist nahête cibicîkirin. Dîsan mîzaniya pêşmergê heta nûke wekû pêtivî hikûmeta Iraqê de'm û piştevaniya pêşmerge nekiriye wekû sîleh, wekû mûçe, wekû yanî hemî tiştekî pêşmergê me jî meqdûr e di vêrê de. Li her welatekî lê vê dinyayê gaz bûye cihê xweşkirina jiyarê hewlatiyên wê. Lê gaza Herêma Kurdistanê û Kurdistan bi xwe dihête navkên li ser bîra gazê bûye bala serê xelkê ku her dema aşkirabûna bîraka gazê li Herêma Kurdistanê dibîte cihê arîşa û giriftên xelkê û jiyara xelkê beref nexweşiyê deçît. Çunke dizanin kêşên Bexda digel Herêma Kurdistanê ji ber hebûna gazê ye û Bexda jî çi inyetê çareserkirinê nînin bo vê yekê. Îsam Abdurrahman, Kanalê Badînan Sat, Amêdiyê.